Bangeşa hilbijartinan li parêzgehên Iraqê berdewam e. Ev rojê jî berbijarekê Partî Demokratê Kurdistan li qeza Sêmêlê di nava xelkî de hindek harîkarî pêşkêş kirin û dibêjît em wekû partî berdewam dê xizmeta xelkê hejar da bîn. Xelk jî destxweşiyê li vî karê pîroz diketin. أنا المرشح محمد مؤيد ضياء الدين العمري أستاذ جامعي. Ez berbijêr Mihemed Mueyyed Ziyaeddîn El Amirî me. Mamostayê zankoyê me. Li sala 2005 hatime damezrandin, ev e bû mawê 18 sal e di buharên fêrkirinê de kar dikim. Jimara lîsta min 197 e û hejmara rêzbendiya min di lîsta min de 41 e. Partî Demokratî Kurdistan bernamekê rêkûpêk heye bo xelkê me li parêzgeha Neynawa. Ez hêvî ji piştevan û layengîrên partî dikem roja hilbijartinê biçine ser sindoqê dengdanê dengê xwe bi Partî Demokratî Kurdistan bidin û hejmara min jî ji bîr nekin 41 e. Eger ez serkeftim û bûme endamê civata parêzgeha Neynewa dê baştirîn şêwe xizmeta xelkê xwe kem. Hêvîdarîn lîsta Partî Demokratî Kurdistan ji bîr nekin û serkeftin bo parta me. باعتباري عضو في مجلس محافظة نينوى مسؤول عن كل شخص في محافظة نينوى. Ev roke berbijarekî partî harîkarî dane hejar û feqîra. Em hez kin hêj hebin evêt hosa. Harîkariya xelkê kêm deramet bikin. Em spasiya xwe dikin. Daxwaza serkeftinê û bo dixwazin. Hema ve bo Serok Barzanî. Em dê tewzî kin wekî harîkarî ji def evî kabrayî em daxwaza serkeftinê bo dikin û em daxwazê ji hewliyate dikin ino dengê xwe bine vê lîstê 197 teselsula wê 41 e Ustaz Mihemed Mueyyed El Umerî. Hemî berbijêrî înşallah daxwaza serkeftin û serferazî hem bo wan dixwazin hêvî dikin hemî wek ew kesê ev roke li vêrê amade bûye hindek harîkarî pêşkêşî ewan xêzanan kiriye ku muhtac ew kesin yên ku çendan şehîd dayîn û lîsta Partî Demokratî Kurdistan lîsta here serkeftiya di Kurdistanê de ez daxwaz dikim hemî lîstên dijî wasa harîkariyê pêşkêşê xelkê bikin di nava xelkê da bin li goreyê gazindê xelkê biçin nav xelkê da ka xelkê çi kêmasî hene daxwaza çi dikin. Ev roke jî em ji wekî lîsta Partî Demokratî Kurdistan li vêrê amade bûn ji bo belavkirina harîkariyan bo ewan kesên hatine vêrê.